Neda koşeya me yî dirêzê de koşeya modayka te îro ji me re çi amade kiriye? Belê Seyran îro me bi taybet li ser por biştexilin û bi taybet ew porê ê ku em sebix dikin ew porê dema ku em wego min got sebix dikin ew çi çi pê tê çi te'de lê tê û em çawa karin em em ji wê te'dê sivik bikin em nehêlin ew te'da zêde lê bê ji ber wilo me Wek ku dibêjin şîret in bi me re hene, em ê ana bidin xuyanîkirin. Her wiha xeltan jî me amade kirine, ew jî ji bo ku tu çawa guhdanekê zêde bide ew porê ku te sebix danî ser. Seyran dibêjin sebixek gelekî te'dêl por dike ji ber dihêle ew bi seylatê por yan jî ew qurmê por gelek xewasên xwe Jê herin yan jî tenik bibe daîf bibe ji qeweta wî kêm bibe ji ber gelek bûjenên kîmawî li di nav sebxê de hene dema ku tu gelekî sebxê bi kar bîne ewa ya dihêle ku porê te em bêjin teqesuf tê kevêyê her wiha ziwabûn tê kevêyê eva ya jî tê xuyanîkirin li ser por seyran ji ber wilo Şîreta menî yekemîn dibêje ew kesên ku di warê xweşikbûnê dikar dikin dibêjin heta ji we bê hayê we ji piştî ku we porê xwe sebix kir hayê we ji krêmata hebe wek cêlê wek ev krêmatê musefif ji por seyran dibêjin hewl bidin ku winda neynên ser porê xwe ji du heftiya ta sê heftiya piştî du heftiya ta sê heftiya hûn va krêma bi kar bînin ew ê bêtir wek em bêjin bandora êna kêmtir bi li ser por. Piştî ku te sebix danî ser porê xwe belê piştî te sebix danî ser porê xwe tê nêzî du heftiya bihêle ta ku rehetiya xwe bistîne û ew bûjenên em bêjin kîmawî ê ku di nav sebixê de piçkî sivik bibe. Şîreta di dua guhdarê me ew şampo em dibêjin tê bikaranîn bêhtir ji porê ê sebix li ser. Ew li her derê tê peydakirin. Jê re dibêjin şampo muxesses li şe'r li mesbûx bi erebî. Ew ya dikare di hefteyê carkê de bi kar bîne ew jî wê bibe alîkar bi te re ge ew te'da a ku li por tê ji ber sebixê sivik bibe. Her wiha ge hewl bidin ku hûn karibin hûn belsem jî pêr îstemal bikin yan jî bi kar bînin. Çi cara ku we serê xwe bi şampo bi vê şampoyê şûşt hûn carekê jî Serê xwe yan jî porê xwe belsem jî deynin ser û hûn serê xwe pê bişon ew jî di hefteyê de divê carekê be. Şîreta sisiya dibê heta ji we bê û nikaribin hemam zêt yan jî krêm krêmin ê muretib ji por re hene ew jî dikare ji seydeliya bîne yan jî li sûkê li her derê tê peydakirin. Hewl bid ku hûn di mehê de carekê hemamzêt ji porê xwe re çêkin, ew jî wê bibe alîkar bi te re ku ew te'daya a ku li por bûye sivik bibe, her wiha ziwabûna por here û tertîb yan jî nermbûn têkeve porê te de. Seyran dibêjin heta ji we bê bera pêşgîra we em bêjin pembo bi yan jî ew pêşgîra a ku avê vedixwe dema ku serê xwe bişo hewl bid ku tu pêşgîrekê baş bi kar bîni ji bo ku alîkar bi te re ge porê te ziwa bike û bera nezivir bi belê ji bo tu piçkî dûrî sişwarê û tiştê ku por ziwa dike tu dûr here her wiha tehde jî heye ge wexta ku zivir bi yan jî naylon bi. Belê Seyran wexta goşpembo bi yan jî em bêjin pêşgîrek baş bi wê ew bêhtir por ziwa bike. Dibêjin hewl bid got şehên ê got diranê wa baş fire bid bi kar bîne ew çêtir ji wan ê diranê wan hûr ew jî nahê li goporê te tayê porê te bişkê yan jî tehdelê bê yan jî Teqesuf tê kevêyê. Şehê hûr bi porê me ro bêhtir diqetîne jî. Belê ma me got çi seyran ew ku me niha da xuyanî kirin ew bêtir dişkê tayê porê talî ji ber tehde jî li por tê. Wexta teqesuf yan jî tişkî wilo tê de bit bi şehê hûr şeh ke wê ekîd ew jî dibê bê şkenandin. Dibêjin heta ji te bê dema ku te porê xwe sebix kir heta ji te bê piştî wêna dûrî sişwarê kev lê wexta ku tu bixwazi porê xwe bi sişwarê ziwa bike yan jî tu bi kar bîne hewl bid ku tu pêşî porê xwe ziwa bike. Yan jî bayê cemidî mero Bayê cemidî yan jî ziwa bike ji bo dûrî heraretê keve ji ber heraret tedêl porê ê ku sebix li ser gelekî tedê lê dike. Seyran dibêjin dûrî bûjena a klor bikev ji ber klor gelekî tedel por dike tevl û ew bûjenên kîmawî di nav sebixê de dibe waya jî dibe tedel por dibe dihêle lewnê êna kesk bibe belê bi taybet me got piştî got sebixê deyne bi heftîkê evaya hayê te bera jê hebe Li ku tê bikaranîn bêhtir ev bûjena klor seyran di em bêjin di cê ê sîbaha de ew dermerê wilo wexta belê ev li derê ê go teqîm tê bikaranîn yan jî mueqimat îstimal dikin fewe go me got piştî wêna el eqel yanî em bêjin heftîkê di heftiya dûrî vê bûjenê kir. Neda wela te bigota te'del por nayê wê kesk bimene bigota xemnak xweşik rengê kesk bêtir derketî. Hîn derneketî rengê kesk. Em ê derxin neda. Çê dibe. Şîreta me nîtalî seyran ew jî bi taybet li ser sebixê ye. Dibêjin hewl bid got her şeş meha ta 12 meha yan jî 12 heftiya te porê xwe sebix bike yanî ne çi cara ku bê bîra te te wê sebixê deyne ser porê xwe lê ew em karin bê Ew cihê gok derdikeve ji nevir ji por me Ewaya xem nake kengî bi yanî wek em dibêjin ew porê neh derdikeve ti ti sebixel ser tune ye. Lê heta ji te bê yanî ne çi cara ku bê bîra me em rabin porê xwe sebix bikin evaya gelekî tadêl por dike û dihêle por ziwa bibe her wiha teqesuf tê kevê yê nermbûna îna kêm dibe ev giş tadê gelekî li por dike. Belê guhdarê me me niha xeltin ji wer amade kirine ew jî bi taybet ji bo porê êgo Sebixel ser heye bi xelta menî yekemîn bûjenên dikevin nav de Nescafe, asîra leymûn û nene û çayê û zerdika hêka. Dibêjin dikevçî ji Nescafe tevl û ribike qedeh ji asîra leymûna û ribike qedeh ji nenea a kelandî her wiha ribike qedeh ji çayê tevl û di Zertikê hêka hûn ê bikin, evana hûn ê gişa tevl û hevdû bikin hûn ê deynin ser porê xwe, berî ku hûn serê xwe bişon nêzî nîv saetê hûn ê bihêlin yan jî hûn karin ta saetkê bihêlin dûra hûn ê serê xwe bi şampo bişon û evaya wê bibe alîkar borik ew porê we nermbûn têkevê yê her wiha ew tehdaya sebixê jê sivik bibe. Xelta menî di dua dirêzê de bûjenên dikevin nav de belsem û mayonez û zeyta zeytûna û zeyta a kunciya. Dibêjin kevçik mezin ji belsem, seyran ew belsema a ku em bi kar tînin ji bo porê xwe, tê tevl û kevçik mezin ji mayonez bike, her wiha kevçik biçûçik zeyta zeytûna û kevçik biçûçik ji zeyta a kunciya tê van bûjenan tevl û hevdû bike. Dûra tê deyni ser porê xwe tê wek peşgîrekê jî deyni ser ji bo ew bûjen em bêjin fêda xwe bide tê nêzî du saeta ser porê xwe bihêle dûra tê serê xwe bişo wê ew jî bibe alîkar bi te re ku porê te lem'e têkevêyê her wiha nermbûn têkevêyê û ew tehdaya sebixê lê sivik bibe. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda îro bi taybet mijara me li ser porê êgo sebix li ser heye wego me da xuyanî kirin me hin şîret in ji wer gotin her wiha me hin sebixe ew hin xelte ji wer pêşkêş kirin em bi hêvî ne gol gor dilê we be.